Dema şerê cîhanê yê yekemîn e. Artêşê cîrana şerê xwe li welatê me dimeşînin. Hesab hemû li ser me ne. Civaka me bûye du parçe. Dema ku artêşên Osmaniya têne, civaka me Êzdî cî û warê xwe terk dike. Dema ku artêşa Rûs tê, civaka me ya Misliman cî û warê xwe terk dikin, mişext dibin. Di wan salan de Temoyê Tifal li Dutaxa Qerekosê di derê mala Hesen Axa de xulam e. Jîre jêhatî ye, ji ber wê Hesen Axa Temo zaf hez dike. Dema Temo mal be, sifrê li cem xwe dide rûniştandinê. Lê Temo vê yekê pir jî razî nîne. Ji ber ku Hesen Axa nava nîn dixwe, dora wê dihêle, wê jî wek helqe davêje stiyê Temo, dikene tiranê xwe dike. Pir zora Temo diçe. Temo carekê duda dixwe lê cara dawîn wî emrê xwe yî piçûk va dixwaze şîretekê bide axayê xwe. Dibêje axayê min ev namet e yê xenimî te be neke. Axa dikene kuro lawo dibêje çendî çend birê min hene li çiyê. Revoyên hespê min çendî çend boyne gayê min. Zêr û zîvê nava mala min jî têra hemû eşîrê ye. Tu nanê xwe bixwe. Ev nanê xenîmî min be. Di wê demê çendekî şûnda xebera oxirmê belav dibe. Dibêjin artêşa Rûs tê. Civaka Dutaxê jî cih û warê xwe dihêle ber bi Rihayê Bîrecugê dibe mihacir. Temo jî Bîrecugê li gundekî de di derê axakî dinê de dibe xulam. Nano ziko dixebite Temo. Jîr û jêhatî ye. Demekê şûnde axa danûstandina malê ye piçûk di destê Temo de dihêle. Temo rojekê dema danûstandinê dadikeve Bîrecukê, ji dûr ve çavê wî kalekî pejmûrde dikeve. Kal lê xerîb nayê. Di destê wî de qasikek diheje, ditewtewe, derî bi derî parsê dike. Benda kalê dimîne. Dema tê cem dibîne ku mala min ê. Kal Hesen Axa ye. Lê heliyaye bûye taw û derzî, cilên ser peritîne, por û rûdan tevlihev bûye, keç û spî ji ser dikişin. Temo dibê Hesen Axa, Hesen Axa. Hesen Axa nasiya xwe pê danayne. Diçe cem dibêje Hesen Axa, ez xulamê te Temo, ez xulam ev çi ye halê te? Hesen Axa dikeve çonga, digrî, dibêje kurê min wê roja oxirmê min her kes winda kir. Niha li vir im nikarim bixebitim. Rojê aha bi parsê îdara xwe dikim. Êvara jî diçim xana bajêr kêleka xan peyn hirşandine, wî peynî dikolim ji ber ku germ e dikevim nav radizê. Dilê Temo pê pir dişewite. Lê ew bûyera Hesen Axa ye nanê patî tê bîrê. Hesen Axa hildide dibe ser rûyê wî hildide, zikê wî têr dike, jê re dibêje tu here xanê, sibê heyatnî ez tême jî ve neqete. Temo vedigere mala axayê xwe. Axayê xwe re meselê vedike. Dibêje ez ê dewsa careke du cara bixebitim. Tiştekî zêde naxwazim, xwarina hûn didin me besî me ye. Tenê bihêlin ez Hesen Axa hildim ba xwe. Axa ber Temo ve şa dibe. Dibêje layê min here hilde weyne, nanê me yê têra wî jî heye. Sibetirê Temo hespekî siyar dibe, berê xwe dide xanê, tê mêze dike Hesen Axa tune. Xizmetkarê xanê dipirse, ew jî dibêje rast e. Hertim êvara dihat, di nava peyn de radiza, serê sibê derdiket parsê. Lê vê sibê şiyar nebû. Dema me çû mêze kir, me dît miriye. Çend xêrxaza hatin, ew hildan birin, defin kirin.